Hemû camî camî nin yên camî nihen şer jî ne. Yanî camî ne qenc in yanî berek nekeve wir de. Belê. Yanî mescid dirar. Belê. Vêga mescid mala Allah Teala. Cihê secdê. Bi rastî erda Allah Teala ji ummeta Muhammed re aleyhissalatu vesselam pêxember dibêje dibê Allah Teala erd ji min re hemû kiriye mescid. Haydî di wê erdê de êdî deverine xusûsî bi taybetî ku hatine veqetandin ji mescidê re. Di Îslamê de mescid di beş di qismin hene. Mescida teqwayê heye ya ku li ser teqwaya parastina Allah Teala hatiye avakirin bingehê wê temelê wê. Mescîdû teqwa ya ji bo îbadetê Allah Teala tenê îbadet ji Allah re bikî û mescîda dîrar mescîdû zîrar yanî ji bo zerarê zerara İslamê feyda wê ji İslamê re nîne. Di suretê Tewba ayeta 170 de heval vê Rabbê alemê dibêje çi? Bi wellezîne îttexezû mescîden zîraren Ewan kesê ku mescidek girtine ji bo zerardainê, ji bo zerarê bidine Muslimana û Îslamê û we kufren û ji bo kafirtiyê we tefrîqen beynel mu'minîn û mu'mina jev cuda bikin, jev ferqe ferqe bikin û we îrsaden û da bibê cih haziriyek, bibê weke qerargehekê, weke cihekî. Ji kê re? Lîmen haraba Allah ve Rasûlehu min qeblu. Ji wî kesê ku berê herb bi Allah û Resûlê wî de dikir. Yanî mescidekê digirin, ciyekî diveqetênin ser navê mescidê ji bo ku bibê qerargehek, bibê cî sekneke, kontroleke ji wî şexsê ku herba Xwedê û Resûl dike. Naxwe em ê ev muhîm e. Çi mizgefteke ku Ne di xizmeta Îslamê de bê. Di xizmeta wan kesê ku herbê bi Allah û Resûlî wî de dikin. Yanî di bin kontrola wan kesa de bê ew bû Mescîdû Dîrar. Yanî ev mescid bê karê didê Îslamê an karê didê wan însanê ku li hember qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Îro halê hazir ba me ne çi ji Ewropayê ye. Em ê li ser dewletê xwe yê Rojhilata Navîn mêzênin. Ev dewletê Rojhilata Navîn hemû jî mescid di wa de hene. Heta bi destê dewletê mescid tên avakirin van dewleta. Û ji hêla dewletê ve îmam, muezzin têne şiyandin û maaş ji wan re tê dain. Hew ev mescid evan mizgefta xizmetê ji İslamê re dikin, a bin kontrola İslamê de ne malayê wê camiyê. Li gorî xwestina xwe ayetekê hedîsekê karê vekê û bixwênê yan bin kontrola wê sîstema layîq û demokrat de ne. Ew dewleta layîq û demokrat herbê bi Allah û Resûlê wî de dike. Çawa herbê bi Allah û Resûlê wî de dike? Di wê meclisa xwe de, di wê dewleta xwe de gotiye bila dîn eleqa xwe min newênê û bila demokrasî yanî hakimiyet qanûnçêkirin bê qeyd û şert bila ji millet re bê. Millet jî bila bike destê me de. Ê ava te bi Xwedê û Resûl re te herb kir. Û ev camî jî, ev Quran qursî jî, ev tiştê goye şîar û sembolê îslamî de di bin kontrola te de ne. Ê naxwe bû mescid û dîrar. Li wê dirê ayeteke ku hedîseke ku ew dewlet pê bêşê, pê adiz bibê, piştî ku tu nikaribê bêjê, yeke ku li hesabê bibê û tu bibêjê, ê nexwe eva bû kete bin kontrola wê de bû irsaden. Ev muhîm e. Ve irsaden limen haraba ve resûlû min qeble. Haziriyeke jê de, di bin kontrola wî de ye. Ev hingî bû Mescîdû Dîrar. Îro halê hazir zehfê piranî van mescîdê me yê Rojhilata Navîn got bin kontrola van dewletê dinyayê de. Hemû dewlet ê Ereba bin, ê Tirka bin, ê Farisa bin hîç ferq tune ya. Evane hemû jî di bin kontrola wan dewleta din ew dewlet dewletê layîqliqê ne girêdayiyê bi dewletê Ewropayî bena, dewletê Amerîka û Îsraîl ve va dewletê Henê ba di bin emrê wan de tamam zahiren navê wî Ehmed e Muhammed e nav navê Muslimana ye û heta tê bi Muslimana re dua mescida de li bêjî dike lê belê di netîcê de xizmetê ji wê sîstema xwe ya layîq û demokrasî de dike nexwe evan mescida bûne mescid dîrar bûne mescidê zerarê ne ê ku feydê bidine İslamê. Ê Allah Teala di suretê Cin ayeta hîjdeha de em wê jî derxin dibêje çi? Dibê we ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi eheden. Em wê derxin. Dibê mescid ji Allah tenê re ne. Bi Allah re îbadet ji ti kesî dî re nekin. Em ê derxin bila xweşik. Suretê Cin ayeta 18 ve ennel mesacide lillahi û muheqeq mescid ji Allah terê ne. Dibê ji wî tenê re bin. Ê fe wekî got ji Allah tenê re ya fela ted'u me'allahi eheden. Di wan mescida de digel Allah îbadet û taet û duayê ji ti kesî dî re nekin. Ê wetê got di wê camî de tu carna li hesabê Allah Teala tu tişt nabêjî û tu carna tu li hesabê hinek kesa van serok û mezinê layiqliqê û demokrasiyê ê van partî û dewletê siyasî ê taxûtî tu li hesabê wa tu tişt nabêjî eva te tişt nada. Te dua biya Allah Teala kir û te tişt nada jî te îbadet ji wa re kir. Dua, îbadet. Di vir de fela ted'u me'allahi eheden hem mana duayê tê gazîkirin û hem bi mana îbadet. Ê gava ew dewlet ji te re bêje vê ayetê bêje li ser filan îcraata min, li ser filan qerara min û ew qerara wî jî qerareka xeyrî îslamî ya û tu jî wê ayetê li hesabê wî bêjê eva te bi Allah re te îbadet te kir. Nego yanî di wê camiyê de heykelê kesekî dênin û jê re limêj dikin. Ew dewlet, ew partî wî malayî dişênê wê dirê dibê tê li ser hesabê min vê ayetê, vê xutbê tê bêjê. Û ew xutbe li ser wê hereketa wî ye xeyrî îslamî ye. Ya te te ji te xeyrî Allah Teala re te îbadet kir. Evane tê gotin Mescid-û Dîrar zehfê wa piranî ev in hindik in mescidê ku ne di bin kontrola van partiyê siyasî de bin û heqîqî tewhîdê bêjin û xweştaxûta dûr bikin bêrî bikin ewana zehf kêm in. Zehf kêm in rast in. Ewlo însan hene mesela wextê ma re dişerin dibêjine ez 40 sala diçime mêja cum'eyê heta vêga min kelîmek weke taxût his nekirtiye. Ma dinya bûye kafir tu tenê musliman î. Yanî ev jî zehf em his dikin. Mesela wilo dibêjin ma hemû bûne kafir tek bûn rast in. Yanî ev jî tiştek heye hep tavêjine ber me wilo dibêjine me jî. Ema rast e wextê kerê camîke dirar ya dewletê weke tu got tebî tu 40 sala 50 salî 100 salî jerê wir tu va tiştê ku em dibêjin mesela heqî îslam çi ye eqîda îslamî çi ye tewhîda îslamî çi ye Allah ji te çi dixwazê tu asla ji wa îmame his nakî çima çunkî ew li hemberî dewleta wî ne. Ma ku vêga va nake behs bike wê ya wê qarşê dewleta xwe ştexlê pere çi dike va nake hîç naştexlê işte. Va çike İslamê dihêlênê tek ser mêjê û çike diştexlê inşallah. Ez ê sual kedî inşallah. Îro mesela heqê Kurda zehf.